Di kivanê de ku ev e 10 roj in alîgirên Muqteda Sedir li nava perleman û êdî li derveyî perleman li ser xwepêşandanên xwe berdewam in. Daxwaziyên Muqteda Sedir ji yekê derbas bûne êdî yanî mirov nizanî dê sibehî daxwaziya wî çi bîtin. Helweşandina perleman, çûna Iraqê ber bi dubare hilbijartinan, guhertina destûrê, guhertina sîstemê birêvebirinê li Iraqê. Ev hemû daxwaz û şert û merce di demekê de ne ku Iraq xwedanê hikûmetekê karbirêker e. Bi du rêyan hene ku perleman bihête hilweşandin, yek serokwezîran pişt re biryarê bidet û êdî serokê perleman, ya din jî sê çarêkên perleman bicivîtin û xwe hilweşînîtin. Ev her du kên henê jî ya yekem ne destûr e ya duwem jî ne mumkin e ku dergehê perleman hatiye qefl û kilîldan. Ji Hêjaya Hekar Findî, mamostayê zanîngehê û çavdêrê siyasî ji Duhokê dipirsim. Hêjaya Hekar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Alternatîvê sêyem bo hilweşandina perleman çi ye? Wek te xwe jî amaje pê kirî ku bijîn destûrê Iraqê de maddê 64ê ew rêkit henê hatîne ku yan sê çarêkit endam perlemana daxwaz bikin lê biryara hilweşandinê piraniya riha ye yanî an ku dengdan ne bi tenê sê çarêkit endam perlemana pê divîne belku bi piraniya riha ev hilweşandine dê bête biryar û di perlemanê de hilweşandinê. Ev xala dîtirê em bijîn yan rêka dîtirê ku serokwezîran daxwaz biket û rezamendiya serokkomarî pê bête wergirtin wek destûr amaje pê diketin. Ev henê ne rêgeka yasayî ye û destûrî ye bo ji ber ku em nûke dibêjin ne serokê komarê û ne serokê civata wezîran her du durust in yanî ji layê destûrî ve belku tenê karbirêker in ne cihit wan ne yasayî ne neşin vê biryarê bidene ve. Heke em sehkeynê xala destûrî jî gelek geleka bi zehmet e ji ber ku niha dibêjin biborin Sadr jî nemaye di perlemanî de ye an ku li vêrê eva henê gelek geleka bi zehmet e ji ber ku ev aliyê dîtir em bêjin aliyê dijî Sadrî yan jî dijî vê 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 prosê eva nûke em bêjin em li cadî dibîn û nerazîbûn û xwepêşandanê li Bexda têne kirin yan jî dibêjin li Iraqê têne encamdanê ev aliyê dîtirê ne digel vê vê biryarê ne û vî helwîstê henê ne ku perleman bête ji nav birinê. Eynî wexit jî de Ne mumkîn e ew jî bişên hikûmetê bi kar bîne ve. An ku di vêrê em pêdivî rêkeftinek yan jî bijîn dîtine rêkeçareyeka siyasî ne li hev hatinekê ne ne ji layê yasayî ve tu neşê van biryarê tenê bi cih bînî û bêxiye dibêjîn dengdanê yan jî bêxiye li ser bibide biryarek. Baş e. Aliyetê sêyem bo rêkeftinê ya ku tu jê dibêjî mumkin e bi çi awa bî? Tu rê tê çîtin ku ev e zêdetir ji 10 mehan derbas bûn ji xwe negeheştine hev. Li ser hilweşandina perleman mumkin e çarçoveya hemahengiyê tenazulê biketin? Hegen baş sehkeyne bijîn rewşa Iraqê pitir em bijîn destê derekî biryarê li ser biryara siyasiya li Iraqê deneve. Eger ev welat dibêjin biryarê didin li ser çarenivîs û destnîşankirina dibêjin şêwazê hikimranî û şêwazê van kesê tenê ku di desthilata bilind li Iraqê werdigirine ve, eger li hevhatineke di navbera wan de çêbît bêguman ne tiştekê zehmet e belku gelek tiştekê bi sanahî ye. Heke em sehkeynê ya ya aşkera ye ku em bijîn layenê Sadr çi rewtek wergirtiye û layenê dîtirê em bijîn ev nuha parleman destê wan da yan ku em bijîn dijatiya Sadrî dikene ve ev layenê dî Şiî pitirê ser welatê Îranê ve ne ku xwe pitirê bi ser wan ve dibîne ve ew jî gelek geleka bi zehmet e bi sanehî ew jî desthilatê berdene ve. Lê bîtin heger rewş her wisa berdewam bîtin mumkin nîne rewş her wisa berdewamî bimînîtin ji ber ku dê derencamê xirabtirê û nebaştirê tê netrêkê de eger evro ne eger sibe dusbe yan piştî heyveke dî du heyvê dî dê cadî jî. Hûn çi çaverê û pêşbînî dikin di demekî de ku hilweşandina perleman ku daxwaza alîgirên Sadr e û êdî Sadr pesend kiriye û dibêjî diveger bû nîne Vîtûyeke li dijî çarçoveya hemahengiyê û perlemanterên wan. Ji aliyeke din vîtûyeke li dijî serokê perleman ku êdî dîsa ew nikarît bibîte serokê perleman. Dê çi çêbît? Bi dîtina min rêge çara dibêjin êkane ew e ev perlemane bête ji navbirin û hilweşandinê ji ber ku. Çi rengekî ne Sadr wek dibêjin dîtina wî ya siyasî ne alîgirên wî her çende em bêjin alîgirêt wî wî ve girêdayî ne sedsedê na qebîl kene ve êdî ew wekî dibêjin temaşevan rewşa siyasî binêrin ew na qebîl ken vê çendê bêgoman dê tiştê ne baştirê netrêkê de eger hatine ser cada sibahî dê şer û pêkdadan çêbin dê kuştin çêbîtin dê gelek tiştê dî rê dene ve. Ew jî baş vê dizanin û layenê dîtirê jî vî tiştî baş dizanine ve. Lê dibîtin eger lihevhatinek çêbîtin, çi bo ji navbirina parlemanî û dubare bijîn hilbijartin bêne encamdanê ve, dibît beramberî hindek tiştê dîtirê bin ku piştî hilbijartin têne kirinê beramber wana hindek merc bêne diyarkirin. Baş e, hêja ye hekar. Her çiqas Kurd bi taybet em bêjin Partiya Demokrata Kurdistanê pêşwazî li daxwaza Sadir kiriye. Gava em li meşhedê siyasî yê Iraqê temaşe bikin, bi taybet piştî sala 2003an, kesê herî bi quwet niha ji her demê zêdetir Muqteda Sadr e. Ma cade tenê cadeya şîeyan e, ma tenê şîe li vê welatî qerarê diden, erê ka Kurd, erê ka Sunne? Eger em waqî sehkeynê, demê em behs li Iraqê dikin, carê em dîriş Herêma Kurdistanê em behs bikeyne ve. Bêguman Çarenivîsê wek dibijîn evî welatê hene evê ku em bîjîne Iraq bêguman ya şîa ne ji ber ku piraniya dibijîn xelkê Iraqê şîe ne. Û ji piraniya van şîa jî nûke eger tu sehkê alîgirê Sadrî ne yan dibijîn Sadrî ne. Lê rast e me me Sinneyê teyn me Kurdê teyn lê di siyaseta giştî ya Iraqê de hêjta rastî ne Kurd ne Sinne nebûyne dibijîn yarîkerê di karîger. Lê bêguman her biryareka bête dan ser çarenivîsê Iraqê bît yan her tiştekî dîtirê bit, bêguman vêtin Kurd û Sinne jî li ber çav bêne wergirtin. Taybet jî Kurd ji ber ku taybetmendiya xwe hey çi wek netewe çi wek ev herêma dibijîn çarçovê Iraqê de wekî em bijîn herêmeka serbixwe ye di gelek aliyan de divêtin ev rewşa Kurdan jî li ber çav bête wergirtinê. Hêjayê Hekar Findî mamostayê zanîngehê çavdêrê siyasî ji Dihokê gelek spas bo dema hewe. Hîn her hebin. Spas baş.